Li paytexta Almanya li Berlînê karnavalekî çandan hate darxistin ku bi dehan welatên cîhanê tê de cî xwe girtin. Her wiha grûpên keç û xortê Rojavayê Kurdistanê jî di bin navê Kurdistanê tê de cî xwe girtin. Ku ew jî bi rengê xwe yê kurdî tê de beşdar bûn, her wiha ku dawiyê de jî şanowek li ser rewşa bajarê Efrînê pêşkêş kirin. Xortê Rojavayê Kurdistanê niha li Karnavala Çanda beşdar in ji bo em çanda xwe pêşkêş bikin bi dîlanên xwe û reqsên xwe û stranên xwe. Ez jî wek Kurdek Efrînî dixwazim bi rêya şanowek êşa welatê xwe bi rêya vê şanoyê pêşkêş bikim. Ku ev karnavala her sal li Berlînê tê darxistin, lê ku hîsal jî grûpên keç û xortê Rojavayê Kurdistan tê de cî xwe girtin bi alîkariya rêxistina Kom Ciwan ku ew kanibûn tê de beşdar bibin di bin navê Kurdistanê de. Şêro Zêdan, Berçavê FM, Berlîn.